Navê min Hûriye Mer'î ye. Xelkê Zaxo me. Jiyê min 43 sal e. Bîdayeta şûlê min min lêlangehek vekir. Yanî bîdayeta meşrû'ê min li malê bî. Kiçê min harî min kirin. Piştî hingê şûlê min tetewir bî yanî pêş ket. Me kir me dikan girt û mezin kir yanî şûlê xwe me mezin kir. Piştî hingê meşrû mezin bî min mektebek jî vekir. Mektebek paqijkirina yanî yanî her cihekê bivêt mekteb û met'am û yanî her cihekê bivên paqijkirinê jinikin afretiyê me yê Kurdan in em virê dikin. Ser telebiyê alemê ne. Min delîvek boşê dayî ofreta jî lêlangehê dimondim şûlî mektebê jî herê ten her ofret in û met'em jî her hemî ofret in. Ez wek ofret gelek keyfxweş im ku xatîne ev derfeta dayî me ku em li bêrê kar bikin û her wesa ez spasiya her kesekê dikim ku ev derfeta dayî her kesekê ku kar bikitin. Rastî tiştekî can e di mujtemeyê me de ku kiç kar biketin û her cihekê hebîtin. Rastî di vî mujtemeyê de ku hemî cih neyê tendêne ku kiç tê de kar biketin her cihekê hebîtin. Xatîna me ku ev derfetayê dayê her kiçekê ku kar biketin. Me pênc karmendê heyn û du dewam me het ku siharê met'em me heta nîvro saet heft û nîvê em vedikin heta nîvro saet duê ji duê pê ve dibit kafê heta saet 12 şevê. Ez wekî yekem afret li senterê Zexo min şiya ez yanî met'emekê vekim met'eme jî û kafeye jî kafeterya jî. Her yanî umniyeta min bî rastî yanî her min diviya yanî ez ciho vekim û afreta bidim şûlî. Yanî di hemî şûlê di xwe de hemî afret bin. Xelkê me yê Zexo jî diêt Tirkî tên, ecnebî tên, adiye yani cihê siwaha yanî gelek tên ji hemî enwaa tên.